برنامه که نو دم باش تماشاوان هجا به برنامه نان و دان ام بورن ام لدوف طعمی خوش دیگرن افجار ام هاتن هریما چکرو وای ام نهال باجار ادنینه ادنه باجار کی گرینگی هریما چکرو وای ام الودر ایرو برنامه کیش بو چکن نهام پرا کوری دای پشت خواه پرکی دیروکیه و امیج ویدری دست به برنامه خو بکن وقت زانین ادنه باجار کی هر عالی و گرینگل ویدری گله کرد جین ام خوازن هر نوان جی ناس بکن و هر وها خوانین کوچه دکن خوانین وان به تایبت چی خوانین هرما ادنه کی جانن اموانا بین نسر اکرانین و نها ام دست به برنامه خو کەوری و چەمێ سەیهانی ئەم لە باژارێک ناودار ئا ترکیە لە باژارێ ئەدەنینە هەر چ قازنەها ئاوا وێ خویا نەکەژی چەمێ سەیهانێ چەمەک مەزن و بەدەوە ji ber girtina bendava û çêkirina pirên nû niha ava wê çikiyaye Edenê yek ji wan bajarê herî mezinê Tirkiyeyê ye ji ber hin taybetî û derfetên wê aborî ji gelek deveran koçber berê xwedane vê bajarê. Bi taybet jî Kurdistanî bi hejmarek mezin li vê bajarê bedew dijîn. Yek ji taybetmendiyên Edenê jî bêguman xwarinên wê ne. Ev der bajarek wisa ye ku xwarinên wê yê xas yê ji van erdan derketine hene. Em jî niha dixwazin hinek we bigerînin û li tehma van xwarinan binêrin. Destpêkê ji bo em xurîniya xwe bikin, em berê xwe didin kadefroşeke Kurd. me got berî ku em li Edenê bigerin û xwarinê wanî navdar bîne ser ekranên we me got taştêya xwe bixwin em hatine ciyekî ku borek çê dikin li Edenê borek jî navdar e û her wiha gelek cureyê wî jî têne çêkirin niha kekê qedrî li cem me ye em spas dikin ji bo ku me qebûl kir spas me got destpêkê de berê wextê ku em nû hatine Edenê me got li Edenê Kurd pir dijîn bi 10,000 20,000 Kurd hene li vê derê bi taybet jî di salên notî de koçkirin û hatine li va dera bicîbûnê yek ji wan jî kekê qedrî em dikarin te nas bikin dixwe bidî naskirin hûn ji ku derê hatine çend sal li vê derê ne hûn vê karê şikengî ve dikin bi duya sal manêta ondan sonra ma kebap ocakları ma bibi ondan sonra ma işma baş ve sonra on ji ku ne de destpêkê ji kî hat kî ji welatî hatine Diyarbakır Amedî ne Amedê ji ku derê Amedê Licê Licî Licê hûn Licî ne Licê çend sal hûn Edenî ne 20 sal 20 sal mı 20 sal manêta belê ondan sonra hatina we ji ber çi bû ji gundê we xirab bû çawa bû vallahi gündeme yani kema zaten Kırab bil. Muhammed Diyarbakır işma çiledi ma direkt Muhammed Adana. Ve iş vadraj peyda nekin onu hat ne? Muhammed Adana ondan sonra ma dema onu hatin ve vedre çıkar itkir. Önce bir kebap ma beri ve kebap çekti. Kebap draştı. Ondan sonra işma tersi ma börek dükkan karda. Herkes mani börek biraz yani bin şükür yani. Çend sala ve börek çedikin? Bir Cesar. Evaha çi çedibin ev börek ya ha? Börek ma önce ma hamur brazeni. Böyle heviri ve ondan sonra ma yağlamışken böreki. Ma yağlamışken ebi muştu. Böyle karışamdı. Ondan sonra en normal eku. Ev ku hiç ne pişiyor ya? En ne pişiyor? En ama ne pişiyor? Ondan sonra en de eku. Normal hamur brazin
Ev jî hevîrê we ye. ما basmış keni Belê. sabah ben hazır. Ve hazır kiriye ji bo sibe çêve. Sıvı, evet, sıvı Tamam ji bo sibe ve bahset hazır yani. kiriye. Ev hevîrê Ondan ha sonra- Ondan sonra destpêkê ve dibe. evet, despê bir dest kena. Belê. Sallamış keni. Hmm. Ondan sonra fırına da pişirmişken Kıymet ke, goşti hurkit kıyma, ke ben abi. peyniri, Panir jit ke. evet, peynir kaliteli yani. Yani Hem peynirci Ben- ulaşıyor hem kıymacı. hmm. Dana yani ek. Yani goşti gol Boş golkan yani. Ek Hmm. ne? Belê. Kavran ne yani? Belê goşti gol kan de Evet. tevlî dikin. Piştî ku Evet. dipijeydi Evet. dibe tiştekî wiha. Evet. Gelek xweş xuyat ke bi rastî. Aynen. Em eger ku derfet çevim gavekî li tamayî jî binêrin. Baş em spas dikin ji bo te. Sağ ol. Ji bo we me qebûl kir û me we nas kir em kêfxweş bû. Sabî. Allah Em ê razı olsun. gavekî dî li tama börekê we jî bînin. Em binêrin ka çawa jî pije çawa tê çêkirin. Em ya jî nîşanî temaşevanê xwe bidin û paş em ê li tamayî binêrin. Tamam? Kekê qedrî hinek behsa jiyana xwe yê Edenê û çêkirina kadeyan kir. Niha em hinek berê xwe bidin çêkirin û amedekirina borekê. Piştî pijiya em ê dest bi xwarina wê bikin. Belê temaşevanên hêja piştî ku kekê qedrî behsa çêkirina van börek hejmere kir me goyî dî em tema wan binêrin. Niha sifra xwe rûniştine me böreka jê re dibêjin qol böreğî ne? Evet. Ev ya me bi qîme çêkir. Evet. Eva ha jî dibêjine su böreğî. Süper. Ev ya ez lêm yê taybet yê Adana ne eva? İyi Adana'yı. Belê. Evet. Niha kam temayî binêrin çawa çêbiye. Me paşî xatirê xwe bixwazim. Dur bakalım. Belê. Rastî jî gelek xweş çêbûye. Kekê qedrî destê te sağ be. Afiyetle. Ev li vê herêma ku hûn lê ne, li vê navçeya ku hûn lê ne, ev kesên ku börek re mijûl dibin pir hene. İma. Yê we. Bir dest sarmanı biraz yani. Belê. Evet. Apne Kosova'da usta adeta. Li Kosova usta. Kosova'da adeta ana özgü ucuya. Yani Ama viya adam- viya jî jûr hîn bî. Evet. Mardeta ondan sonra ma baştayken başa kayışma baş yani. İşe o baş Evet, ya. baş. Baş ya. Ev ya jî li her derî tê çêkin. Evet. Ne tenê li Edenê tê çêkin. Yani herkes vê ya zane. Ama ev taybetiya wî Ana li hin devera dibêjinê Kürt böreğî jî ne? Kürt böreği zesta. Hı hı. İstanbul'da normalde ana da Kürt böreği biraz yani. Zarayıcı da kıyma falan çın. Ew navî de kıymetine ya. Çın evet. Normal biraz yani putra şekeri yazın. Sebze Yani- doğramışken servisken. Ew wî awayî Name Kürt böreği. dibe böreka Kurda. Evet. Normal ma zarayıcı kıyma biraz yani. û panîr jî dikeve Panîr navê jî, jî. Me gava qîma jî. nîşanda panîr Evet. jî dikeve navê û qîme jî çê dibe. Temayî gelek xweş e bi rastî jî ji xwe me gava dî jî anî ser ekran ev der jî ciyekî Kurda ya li Edenê ku bicîbûne bi salayê li vê dirê vê karê dimeşînin. Me xwest em li wan jî bine mêvan em taşteya xwe li vir bixwin û em ji vir berdewam bikin herin ciyekî tamekî xweş yê Edenê dîsa bîne ser ekranê xwe em berdewam bikin. Em xatirê xwe ji qedriyê kadefroj dixwazin û ber bi kolanên Edenê ve diherikin. Ya rastî jiyanek zindî heye li vê bajarê.
Her oha herkes bikarek ve mijûle. Dema gera xwe em berê xwe didin dikanê ku şêranî difroşe. Malûm e li Edenê cureyên şîraniyê jî navdar in. Kesin ku xwarina xwe xwarin teqes berê xwe didin dikanek an jî tezgahek ku şîranî difroşe. Em jî li vê dikanê dixwazin li tama şîraniyê Edenê binêrin. Vayê rasthatinekî baş, xwediyê dikana ku em lê disekinin jî Kurdistanî derdikeve. Ew bi xwe xelkê midyadê ye. Piştî em şîraniya xwe dixwin carekî din em bi kolanên Edenê dikevin. Da ku em xwaringehek bibînin û xwarina Edenê ya herî navdar bidin çêkirin. Belê temaşevanên hêja em hatine Edenê em hinek me nava bajêr gerand em çûn me taşteya xwe jî xwar me borek xwar û em hatin niha ciyê xwe yê eslî em ê ji were kebaba Edenê çêkin bi taybet wek tê zanîn kebaba Edenê navdar e li tevahiya Kurdistanê û Tirkiyê her derî tê zanîn li her derî belkî tê çêkirin lê belê em navenda wî ne em dixwazin li wê derê çêkin ji bo ku ka çawa tê çêkirin em ya jî bîne ser ekranên we eslê wî çi ye bi çi awayî tê çêkirin xweşiya wî çi ye em wî bîne ser ekranên we niha em bername xwe berdewam dikin. Em dîsa li taxekîne ku piranî Kurd lê dijîn. Em diçin xwaringehek ku li vê taxê navdar e. Em dixwazin kebaba Edenê bi tevahî taybetiyên wê bibînin. Destpêkê em silavek didin xwediyê xwaringehê û dest bi sohbeta xwe dikin. Belê temaşevanên hêja me got em dixwazin xwarina kebaba Edenê çêkin ji ber wî em hatine xwaringehek ev der xwaringehek navê Deniz e li vê derê jî Apê Remezan mereye em spas dikin ji bo me qebûl kir. Em hatine Edenê me got em dixwazin kebaba Edenê çêkin. Behsa we kirin gotin xwarinê wan xweş in. Em hinek dikarin we nas bikin ji ku derê ne û ji kengî ve li Edenê ne. Navê min Remezan e, 10 sala vê çê dikin. Belê. Em siwerek nînin. Min ji Siwerekê hatine. Herê. Urfa siwerek hatine. Em 5 sala mivirin. 5 sala û li Edenê. Herê. İşte kebab, Belê. doner, kaburga, Yani izgaret xwarinê şitleri. Herê. Em çê dikin. Hemî bi organik. taybet Herê. kebaba Edenê hûn çê Herê. dikin. Her Kebab wiha em çê donera dikin. we heye. Herê. Em o her ştiyem bo çê dikin. Her tiştî Sosê bixwe çêkin. wî em ku hamî em hazır dikin. Belê. Yani Çawa ye tamamen jiyana hinek em behsa va dira jiyana çok Edenê çok çawa ye. şükür, çok şükür baş, cema baş, müşteri mene, dostu mene, Karî we baş e yani. karıma baş, çok Ev şükür. kriz mirîz tesîra xwe we Na na nekiriye. na kırı. Ema dostu mene, hemşeri mene. Belê. Edenê Ama- bajarekî xweş e. Herê. Ev Li kude vê derê kurmancı. pir Kurd hene. Araya Gelek hene. böyle tep kurmancı. Tev kurmancı li vê derê. Yani kurmancı Ve dolayısıyla yani işime baş. Nasıl? Baş e em dixwazin em li vê derê kebaba Edenê çêkin. Nîşanê temaşevanê xwe jî bidin. İnşallah. Eger ku derfeta me çêbe em hem çêkirina wî hem pijandina wî hem xwarina wî tama wî jî em dixwazin binêrin. Tabii tabii. Em spas dikin ji bo we dîsa. Evet, spas dikin. Em ê îşallah li ser sifrê carekî dî hev bibînin piştî ku İnşallah. me kebaba xwe çêkir. Niha dixwazim derbasî çêkirina kebaba xwe em berdewam dikin. Piştî em û xwediyê xwaringehê ev naz dikin û behsa kar û barê wan dikin niha dora amadekirina kebabê ye. Hostayê vê xwaringehê wê yek bi yek ev xwarina tamxweş çawa tê çêkirin nîşanê me bide.
بله تماشاوان هجاب پشتی کم هاتن مبی خارنگه هنه کی ناس کرن هاجی دی جی هری گرینگ هم دست بیدکن اما کبابا ادنی چیکش بوه کچاواتی چیکرن تایبتی ویچنه چت کبن ناوی امویا جی بوستای ما عبدالسلام رمی خبر بدن مرحبا اشتغل من الوادرا پرس کر گلک بحثا وی خارنگه هکرن و بحثا نافداریا تجی کرن گوتن هستایی کی باشه آدانای خوش چیه که 25 سال بیشتری که 25 سالت 25 سال بیشتری که گلی درا شغلی ما در همین درا شغلی ما هناك يوم تناصي بكن شو كدري السير دمشق سير تاد بازار سير تادنا و 3 سال اندرنا سيرتي هاتي سير 3 سال اندرنا 3 سال الادن 3 سال اندرنا مال بابا قال yaşamış değil mi? بله چای جیانا ویدری چای جیانا بدش سالا اون ویدری بس اساسا مادی alışmışlar bine. Yani di hine ver bine değil mi? Alışmışlar bine tabii ki mileme hoşturan ama alışmış vada bine artık. Evet. Arkadaşlar razı. Başa ev kebaba adene di kurt çedik. Tabii, kurt çedik. Dema kul adene çe ve taybetiya vi roş xwat kare beje her avay rot kare çeke. Tabii ki. Xoşiya kebaba adene çiye? Başa kebap adene goşte pasiye mahaba. Goşte pazum kartı. Mahaba evet. İşte but. Ev goşt kere naviş var. Ev kaburgaya ce yağlı. Ev ali yağsıza. Beyağ. Evet, beyağ. Ev ji ali parsuya. Parsuya. Ev zaten kuyruk. Ev ji duve. Evet, duve. Done duve. Ev tabii ki hoştu diye değil mi? Tabii hoştu. Ev ji biberin kap biberin. Ev ji biberin. Evet, teknamlı. Vakit çit kevin abi. Hocam siz koy, başa tutuşturun. Evet yani malzeme kevin abi ev. Evet, başa tutuşturun. Koyt kevin. Evet, koy ne başa tutuşturun. Baharat. Hem baharatla kullanılmış nakli. Baharatı nakli. Ne sadece koy biber tekrar. Başa tutuşturun nakli. Yani taybetiya. Tabii tabii öyle. Evet asli ev. Asli ev. Başım. Yapzam bilmiş belki Asli gelek devera çeydikim hem tişmiş dediği hem salça tekrar hem nakli. Salça dekni. Bakdanus dekni. Tabii. Ama da çibi koy devet tamam veşter. Mesela da salça bir gün evet oluyor ona hoş. Tamam salçayı var. Devet de kuş. Yani deve tamam goş bedel. Aynen öyle. Tamam kuş bedel. Tamam goş ev duvet kevin abi. Evet. Tamamı var. Tabii. Vakti kumrov baharat ve salça ve işte vahsın abi tamam ki. Tabii de salça bu koy. De kuş ne koyun? Mesela devlet çibi koy, kuş bu koy. De kuş bu koy. Sadece koy biber başa tutuşturun. Başa ama zede direş ne ki katı nişani mebde çağ çitti çekirin. Ev parsiye zaten. Yek taybeti ki vijeye bejin un goşte kıyme yani hurkiri makine bir karnayın. Hem makine kullanmış nakli. Sadece hem bir zırhı çedik. Hem bekere çedik evet. Ev tay ya her mühim şey var ha. Evet. Yine orijinal evet. Be kere hem çedik. Böyle. Kam dest pepkin kaça çedikin bir zırhı. Ama böyle kuşta koy hürdiki. Kuşta koy hürdiki. Gerbe bunu kaçabilir çeki. ما قلت قشتي بازم بكارتينن evet kuşta حيواني خو قشتي خوش كوتينن kuşta koş Diyarbakır Bitlis sert eten yani juvalat tabii juvalat demet de bazeme kasaba meci قشتي عالية ما خوشتي goşt kasaba meci sert diye asali o sert diye ev kere hem kere çedik tamam kira hacı taybet jerd bin zırh zırh ne de musbahi çeki guş ezilmiş ne be bu bibri gerek ne parç guş avay dernek avay dernek ya musbahi çeki dama perçığı o böylece de Kevin ne hoşenge arma kavuna tamam ihrad be tabi aynı öyle yani deve qarne de ya mühim eve İşte mrof çek yani goşli mrof çek tamam mrof gibi ne? Aynı. Rastlı. İşte avcı de mu yağı ve spahi ayarlamış bir kere parse spahi ayarlamış bir kere. Kebaba adeni her deri te çekirin. Adeni her deri hayır. Her deri te çekirin le belli adeni taybetiye hoşyayı cudaya değil mi? Aynı. Valla sana hoşya cudaya. Gerek çıka hur bu yani. Gerek ve niske.
Bak Libeniski. Evet, Libeniski çevi. Ji bu hevu dijib gire. Hev bigri. Damıtlı babi ocağı döküp ne kevi Yani jev hev berne de. Hev bigri. Tabii. Ev mühim. Yani her çıkar kıymetli bir damı mutbeci öyle böyle kıymetli. Çünkü ispahi çenek. Jandıra jim. Ama iş İspahi- nişan diş bak. Pişti kume zırxa xwe tamam kir, hur kirina goştê tamam kir. Tamam ki. Em jandıra wî jî nîşan bidin. Qismet me mê tamayî jî binêrin kava Em çar tamayî jî birênê. Rastî çêkirina wî jî zehmet e. Gel zahmete. Ne? Ev mesela çiqas devam dike heta hûn çêdikî navayî. 10 dakika falan devam dike. dakika Tamam hoca zaman- 20 kilo, 8 kilo çetki. Yani 20 kilon çêdikî zehmet e yani. Gel zahmete yani. Jere hem kuvvet lazım e. Hem kuvvet lazım, hem sabır lazım. hem sabır lazım e. Böyle. Aynen. Yani ne valla rahat tamam beci çetmedi bunu ne veli yani. Xweşiya xwarina jî dûr de ye, zehmetiya wî de ye. Aynen zahmet Şekî kumrav bi hêsanî çêkir xweş çêdibe mi? Ne? Ne çênabe yani. Aynen. Mesela ev 5 dakikada kıraz bebek 5 dakikada kıraz bebek. Paşa ev jî dike ben abi. Ev kemen abi hem vacip yakın abla. Ev bese Tamam. hem biber yok Biberi xweş yeme. biber yok şeki. Gerek kerem mo jî tuj bin ha. Kerime gerek düşün zaten. Ev zırx jî Ev zırh tiştek taybet e bi rastî. Yani kasap masab jî bi kar dikîtînin le belê bi taybet ji bo çêkirina kebabê ev lazım e. Ev lazım. Deyti kebap çek ev lazım. Aynen. Gelek de vera me gotiya ku çêdikin pranî qîme yani goştê hûrkiriyê makînê bikartînin. Zaten Ev jî ji xwe tamayîn ev tamam zaten Kimş be yani, rozane Hem tam gövde çıkarat yani. Hem kıyma kilo mühürle. Mesela bazı çen kilo bu. Bazı hemiş maratte yani. Saf maratte. Hem parçalamıştı ki. Böyle. 2 hava. ev ya jî cuda mirov hûr dike Evet. paşît nav hev. Hem avalıcı sıkmıştı ki. Altı daha ya. Gerek avavî jî nekeve nav. Tabii gerek avalıcı ne kemin aldı. Baş. Dem avalı bir kevde de rızı kuştu. Ne var? Rızı bunu kullanmış bir. Avavî jî nekeve navê. Avalıcı ne kemin abi. Böyle gerek başa. Sadece Xwe lêtkî koy başına tutuştu. Merhaba tıkarat. Evet ama bu çekici mu ne parçalarını kuşta koy? Hedi sipahi. Böyle. Yani wê tama xwe hundan neke. Evet tamam ondan ağrıma Ya ondan. mühim ev. Ağrıma ondan ek dedim. Tevsad nav hevdawî hevîr kir. Nav hevda hevirdi ki sipahi. Ve Piştî ku tu nav hevda hewce dike carekî dî kêr bikî. ne cadem kerbidi biberin cadı yeşil biber. Ve Kuş deme avayı berken abi. Kuş deme bırızı ver. Ne başlasa. Evet. Yani bir avay başladı. Evet. Nihayde Ama şiş- goştê kebab ama hazır. Hazır emme şişemiş bir ki boyun mangal bir beji. Tamam. Em ê nexwe me hûrkirina goşt anî ser ekrana taybet çêkirina wî gelek girîng e me xwest yek bi yek em nîşanê we bidin. Nihayde em ê şîş bikin û bavî Evet, ser şiş bikin, agirê agirê. û bipijînin. Aynen, Em em ê niha bipijîn. berdewam bikin. Tamam. Goştê kebabê ku bi kêra zirx tê hûrkirin amade ye. Niha dora li şîş xistinê ye. Li nihayî dora şîşkirinê hat. Her vakta şişkerini hat. Ev şîşî Kıyma şi kebabının şişe kebabı şişe ye. kebabı Gerek ye. bir avayı be. gerek evet. Takmıştık ki. Deve
te deste xo şilvek gibişke. Mesela takriben her şişek çend gram? Ev 200 gram falan. 200 gram her şişek. 200 gram. Tamam. 200 gram. Em mesela xo şilveki kuş namiye desteme var. Goşt, Aynen bu- kuş ha, namiye goşt. desteme var. Başı. Ev hazır. Ev hazır. Tamam. Ya jî nişan bidin temaşavanê me bila baş bibînin. Sesli. Bizan bin kebaba edenê çawa çêdike. Dedim mazna hem ve her bir yek mazna yek küçük şenaba. Yani meznaya wî ji dê Dedim weke. hem ve her bir. Meslek Ew jî dî hûn bi destê hem xwe deste hezir dikin. hem deste fazani mesela biz ses salan bir şey ki. Hem artazan çan gram benim zani yani. Böyle. Yani hezira dest jî mühim e. Evet. Ev goştê me çêkir ji 4-6 dertkeve. Çarşı detkeli. Tamam. 80 gram bir müşteme. Böyle. Her şişek porsiyon ekin. Porsiyon ki her şey. Tamam. Evet müşteme hazır ki Hazır. merşi şeyh sen mi Daha hazır ki? em nişanê temaşavan yapabildin. Şiş yemeği edeni, kebaba edeni amadeye. Taybet çekirnavi medit me ani ser ekranı nivaj gelek paşe meçu. Jiber ku navenda ve navenda edeni me ve yeki çekir. Şu aleyhi ve jî em wek taybet dibinin. Nihaydi dora pijandına ve Dora pijandına ve. agire. Ser agire me dora pejandına ve. Em pijinin Evet mangala da bir pejin. tamam em zerdan. Piştî me taybetiyên hazirkirina kebaba edenê nîşan da êdî dora pijandina wê ye. Ev car ji bo ku kebaba xwe çêkin em diçin ber menqerê. Belê temaşevanên hêja me edenê kebabê xwe li şîşa da niha êdî dora pijandina wî. No dora pejandına ve ya. Ser agir, Em ser ser agir. ocaq, em nihal ber ocaq hatine cem hev. İdî dixwazî bîne şîşe Tamam, me Ahmet ev ya jî Biber. biber de fırıngî û Evet, biber ajiyem datîn, evet. bacan û biber ajiyem Dede datîn. agire meci ne gelir geç bir de kebap na şavuta hediye de bir Ha, o mühim ne var? Agir gelir geç bir kebabı bir ne yapmış ya bir şavuta içe ve Tamam dixwazî ke em şîşe xwe dîne ser û em wa behsa wî bikin hinekî. Daha me şîşe xwe danîne ser Evet, agir. ser. Tego agirê wî gereke ne zêde be, nezle dama ne nêz be jî. dama agir zede ve kebap şavuta. Şawte, ne Nava var ve jî. da nava ve ne yapmış ya? Sadece yapmış, seret birin böyle nerede de ama agir hindik ve kebap başta çeliyor. Paşt pişi. Tabii başta. باشه یا جم هیم بون هر وها اون تایبتی که آگیری و کلی هیه چشتی کلی هیه Agir hal işte hediyedik kömürü araştırmış ki. Agir var ya hem hazırlık yine. پیژاندنا پشتی پیژی ایلیش بو خارنی آماده یه biber de bacana Frengi, bacana, biber. biberin Evet. tujin Biberin tişi. ev jî bînin ser ekran ji bo ku temaşevanê me zanibin baş e bila goştê me bipije. Vaye kebaba me li ser agir hêdî hêdî dipije. Helbet ev kebaba me çêkir bi her awayî xweş e. Lê belê ji bo pijandina hin şêwazên din jî hene. Hostayê me behsa wan jî dike. Daha ev tiştekî dît tut ki ev çi ye? Ama ser bastırmış ki Belli. hava mani navda dederkeve. Avayı derkeve. Hava derkeve daha hayt Yani pije. onu her adını vaçına. Hem her kebap var çetki. Kebaba ma hemiş kem çetki hali. Avayı jî nav Tabii derkeve. hava yok kuyun demenin navda derkeve. Bin navda derkeve hayta da kuye. Ava niha dibe şiklekî dî xweştir çêdiye. Hem baş
hem şehrimi hoşladı bine Bəli. hem de koyuna muayitede derkeve. Bəli, avay jini şav Koyunçede dəftəri. derkeve. Bir avay binanə onu ne dedin? Nane verdi derkeve. Başı. Tek kaype kakadır şekli. Kaype ne şekli ama Nan xoşdur, hem Nan sağlıklı. Hem ava xod denanə, hem de tamam nan kebap xoşdur. master dufuyor. Bəli. Şehrin buramız pay dibine. Bəli. Daha hoşluk hali. Başı, kavya jəmbinisi. Başı. En başta derler de ne keve şişe. Ev şiş, seri de ne seri? Ne keve. Ne bir keve karda. Tamam. پشتی او قاس کد و زحمتیه ادی کبابا ما تمام بو نها ویش بو سرویس کرنه بی آماده کرن بله ایدیم بر بداویه و تین هدی وایه کبابا ما سر آگیره ادی چه ادبه؟ Kebabım hazır hemen Ama bize hazır, he? Hemen ona kadar gelmiyor ki bir şeyini bu koy. tamam. Gerek bihna hoş jeti Baş biraz çevre. Bundan önce gelmir bir de. نانی ویش بلا گرم ببه فرقاوی مروف دبینه یا راستی Bacana hoş zaten. ام باجانی خوش داتین بر ما بیبر پجاندو Biber او yine جهیه pijamdan bacana herhalde. تمام Her dili veren bak yemekte. هل یک دو بیبر باجان مدانی بر Biber bacan. دی کباب ما حاضره نه Kebabıma hazır. Pijaya. راستی جی گلک خوش خیادی که Gelmeden ısmana şatını. ام نشان بده Elim پر akmış. خوش نشان خیادی که بله Kebap eve. Kebap bacana Daha- edene eve. کباب ما حاضر کردی دورا خارنه ام سر سفره در دوام وایه کبابا نافدار یا ادنه جبو خوارنه آماده یه براستی جی ام بی صبرن تاکو ام دست بخوارنه بکن وایه سفره مجی هاتی حاضر کرن ام خودیم خوارنگه و هستای مل دورا سفره خواه کم دبن بله تماشاوان هیجا ایدیم هاتنه بر به داویه و یا راستی به هستایی که گلک باش ما کباب خوی ادنی ما چیکر هستایی ما سپاس کنش بوته نها جی امل دورا سفرا خود جویانه خودی خوارنگه که آپی رمضان کری که مراد و هر وها هستایی ما عبدالسلام تبدر ونشتنه نها می خوارنا خواه بخون لبلی دما مروف دبیجه ادنه چخاص کبابای نافدار به هر وها شالگاما ویجی نافداره تایبت شی لویدری گله خوشتی چکرن اف و خوارنا ها اف شالگاما ها امیل تمایی جی بنیرن کچاوایه خوشیا شالگاما ادنه چیه؟ تو تکاری نکش منو بحث يو قشاوي او جي ما يمشي لكن او افیاج اون بخوشی؟ هري فابغي لو كمي اویه هري که مراد مراد اون چیه؟ اداسو هري اداسو يمشي لكن بله هاويش تدانه يصوت تدانه بله يعني بلاك توج بحبكي yani Ondan sonra- tujya tabii. tamamı hoş bir be. برو خوشته Gezerdi كمان جزرت abi. كمان اول كزر رش Ev ava bin arda yani ama هري ava bin arda. هري هري Her vaha gezerdi kemen abi. Navi, hadi, Tujya hadi. biberi heyet قدر 20 رواد مينه دم خود دغري ابدا دغري دفروشن Ev bistrojada çi. هري تشي Bistroj bedve bisekne. دم دغري Hatta dama Hadi, xabere hadi. be xufjbo ve xwarne ki Murat ev fabrika ve heye. Fabrika heye. Her vaha ican xwaringehi. يعني بري جام الشغليه انا بقول شيء دك Haberi Yani- cem dişukun. ها انا بقول شيء دك Ana bu xoçe dike. هري
اما پیروست کن بتایبەت جبر کو کارێکی باشە بخواد کن شالگاما ئەدەنێ مناو دەنگی gelek bihîstibû em dixwazin tamawî jî binêrin ilaç. dermanê Derman ya. ji bo gelek tişta Buna çava, buna zikê Belê. beriya. dermanê yani. Derman. Em hûn rastî jî gelek xweş e em niha gavekî dî em ê vetereyekî jî bînin ser ekranên we hûn dixwazin em binêrin ka feydeyên şalgamê ji bo tendurustiya însan çi ne em ê wî jî bibînin lêberî wî em li tama kebaba xwe jî binêrin em binêrin ka çawa çêviye hostayê me gelek lê xebitî qederekî bi kêra zirx Herê hûr kir vê goştê qîmê destayê. Er ê destayê Ê destayê. taybetiya wî jî Zirxê ew e em dixwazin tama wî jî binêrin ka çawa çêviye Kerem. Ya rastî ev kebaba ha hêjayê gelek gotinaye me gelek car kebab xwarine lê tama wê li Edenê cuda ye ger riya we bi van diyara ket hûn jî teqez vê kebabê bixwin rastî jî gelek xweş yanî tama vê goştê mirov digire rostayê Afiyet. ew goştê te bas dikir te digoya divê mirov zêde tişnexiyê tama goşt mirov bigire bi rastî jî mirov tamayî digire niha temaşevanên hêja em ê gavekî dî bernama xwe bi dawî bikin berî ku em bi dawî bikin û dixwazin ka em binêrin feyda şalgamê ji bo tendurustiya mirova çi ye em ya temaşe bikin em vetera xwe bînin ser ekranên we paşî em ê dîsa carekî dî bêne pêşberî we û em ê bernama xwe bi dawî bikin شلغم آنگو بن ارد شیلم شلغما کو به کردی جرا تی گوتن شیلم آنجی بن ارد جبو تندرستیا مروان نباتک هری بفیده یه به تایبت فیده این آوا شلغمی به جمار خلاص نابن آوا بن اردی کو جهیلا ویتامین و مینرالان و دولمنده جگلک آلیان و مروف جنخواشیان ده پاریزه هر وها جهیلا ویتامین آ، ج و کی و گلک دولمنده کا امبری خو بدنه گلو فیدین شلغمه آنگو آوا بن عرده چنه آوا شلغمه جبو تندرستیا کزه بارش و میزدانگ گلک بکیراتیه روژه مرو قدحک وقوه پرسکریکن دوی واریده جهولی رادکه ناوروکا آوا بن عرده توکسینین دناو لاشتا به حیسانی داویجه دروه و دکه که مرو لهمبر پنجشیر باشتر تی بکوشه دما مروف بریک و پیک و خو لهمبر کیلو زیده انگو اوبزیته گلک باشه تی گوتن کو آوا شلغمش بو کم خونی انگو نخوشی آنمی پر بفیده جبر کو دناو دا ویتامینا ج پر زیده لهمبر نخوشی زکمی وک درمانه سنگی نرندکه نفسی ودکه نخوشی آستمی کمدکه هر وها التحابا قرکی باشتکه آوا شیلمی تندرستیا دل ده پاریزه دبه آستنگ لهمبر تیربونا خوینه و جبو تندرستیا دامارا گلک بفیده ماده این دولمند یه دناف ده جبو داخستنا کورین گرچه باندورک مزندکه ده گوتن کل سر پرگالا سنره جی باندورین وی ارینی هنه پرگالا سنره خورتکه و جبو تکوشینا لهمبر سترسی دبه آلیکار بناوروکا خویا تیر پوتاسیوم و کالسیوم جبو هستین مروان پارازوانیه دکه. جبو ایشین مافسالان به فیده و ایشه کم دکه. هر وها جبو نخواشی روماتیزمای جی به فیده. دیسا جبو چرمی لاشی فیده این وی هاتنه کفش کرن. تماشاوانên hêja wek me anî ser ekranên we gelek feydê vê nebata xwezayî ji bo tenduristiya mirova heye em jî dibêjin hûn jî şalgamê vexwin îro em li Edenê bûn em hinek me welbajêr geran
جین خوش مدیتن تشتین خوش مدیتن براستی جی تعمین گلک خوش بی واری هنه لهریما چکرووا گلک خوارنی خوش تینه چیکرین یک جوان جی یا هری تایبت شی کبابا ادنیه و هر وها شالگا ماوی شیرانیاوی ما در و خوار هر وها ما بورک خوارن و تشتین دیجی من نشانی تماشاوان خدا لبل طعم هری خوشی اف و براستی جی ام سپاس کش بوه و امکتاب مره ام گلک سپاس کن ایرو ام معنی زمان لعدل پیش بری وبن ما ام اینها برنامه خواهی بداوید کن حتی برنامه که دی نوا خیر و خوشی ده دم باش